خەڵکی کوردستان عێراقی نییە، خاکمان جیاوازە. ئەگەر ئەو ڕوژ دووبارە بیتەوە ئەس ێ حازرم بێشمەوە ژی. داخوازیا من ئەوە ڕوژەکێ جەنابێ مەسرور بارزانی یان شازادە ئارین ببینم هوزانەکێ بوو بکەمە دیاری. دەم باش ez Îsmaîl Herkî me. Li roja Alayê Pîrozê Kurdistanê li Qutabxaneya Taxê Kurdistan ser bi qeza Akrê qutabiyek bi navê Gardînya Herkî parçehûzanekê vedixwînît bêjît min Iraqî nîm xwe li Quran de nehatiwe ta heta ser bi Bexda bîn û ser bi Ereb bîn. Vê parçehûzanê Rexneyên baş û rexneyên xirab jî em bêjin li dîv xwe înan xelkekî bi başî û xirabî behs lê kir. Nûke ez li mala wê qutabiyê me dihêm bizanim ka merema wê ji wê hûzanê çi bûye. Gardînya bo bînerên me xwe bide niyasîn. Tu kî yî? Ez wek qutabî Gardînya Samî, qutabîya Qutabxana Kurdistan. Baş e. Ewe çi parçe hûzaneke te xandî, xelkekî em bêjîn rexne te girtîne û xelkekî jî destxweşî te kiriye karvedanê gelek mezin hebî. Hûzana min navê min Kurd im û Kurdistanî me. Baş e dê şey hûzana xwe bo me bixwîne da tê bigehîn ka te di hûzana xwe de çi gotiye. Bo me wexwîne. Min Êraqî nîm, min Kurd im, xelkî Kurdistan Êraqî nîye, xakman ciyawaz e, darman ciyawaz e, ajalakanman ciyawaz e, qisekirdinman ciyawaz e, keltûrman ciyawaz e, mêjûman ciyawaz e, saykolojî aqiliyetman ciyawaz e, rengman ciyawaz e, nerîtman ciyawaz e, cilûbergman ciyawaz e, alakaman ciyawaz e, hemû ştekanman ciyawaz e. Xwe li Quran nehatiwe heta hetayê li ser Bexda bîn û aîdî Ereb bîn. Nexêr, min Kurd im û Kurdistanî me. Dest xweş. Baş e ew zana te xelkekî gelekî dest xweşiya te kir û xelkekî jî tu rexne kirî got tu behsê ayînê kiriye. Tu li wê çendê ye peşêman î yan ne? Nexêr, hege ew roj dubare bîteve ez ê hazir im bêjme we jî. Baş e kê tu fêr kirî yanî bi jiyê biçîk tu hozanê di Kurdayetiyê bixist? Ez ji binemaleke ayînî û kurdperwer im û bavê min ew kurdperweriyatê nîşa min daye. Baş e parêzgarê Duhok jî destxweşî li te kir kongreyeke rojnamevanî de gotî ewa Gardînyayê gotî ez jî dibêjim û dubare dikim te çi hebû parêzgarê Duhokê? Ez parê ez spasiya parêzgarê Duhokê dikem ku piştevaniya min girtî û xelkek tê gihandî ka merema min çi bî. Baş e, tu wek qutabî û zarok e ku tu hozana çê dikey û bi xwe jî vedixwînî. Hozana te bi xwe çêkiriye û daxwaziya te çi ye? Te çi daxwazî heye? Daxwaziya min ew e rojekê cenabê Mesrûr Barzanî yan Şazada Arîn bibînim, hozanekê bû bikeme diyarî. Te gela hozanê di Kurdatî hazir kiriye, dê dê bo wan bêje. Belê. Baş e, hozana te gotî te bi xwe peyv avzêt û yanî te bi xwe nivîsîne? Walla hindek min bi xwe û hindek jî ne. Baş e tu hez dike yanî çi hestek bo te çi wextê te ew hozane got zarokek pêwîst e hemû qutabî wekî te hestê kurdatiyê wan yê zal bîtin? Belê wextê min gotî gele bo min xweş bî û dibîtin hemî qutabî kurdperweriyatiyê fêl bibin.